Ji navenda nûçeyên Orient News zêvar baş temaşevan hêja dest pê kem herin ser nûçe. Li Serêkaniyê li Til Xenzîr pevçûn û rizgarkirina çar gundên nû li Kobaniyê. Enekesê tawana tevdemê dike ku ji karê hevbeş direve û Aldar Xelîl dibêje Enekesê rastiyê nabêje. Birîndarên teqîna Hesekê li deverên Kurdî tên dermankirin û yên birînên giran derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Li gundewarê Serê Kaniyê li gundê Tel Xenzîr pevçûn di navbera hêzên YPG û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîn. Her wiha li gorî Ajansa Hawar ku di encama pevçûnên ku li kevîkên gundê Tel Xenzîr qewimîne hejmarek ji çeteyan hatin kuştin. Li Til Temrê hate ragihandin ku di encama pevçûnên ku di navbera hêzên Kurdî û çeteyên DAIŞ'ê de qewimîne, bêtirî 12 çete hatin kuştin û gelek ziyan gihan wesayîtên wan ên leşkerî. Li hêleke din li Til Xerîta li Til Hirmiz û Til Mecdelê pevçûn qewimîn û bi kêmanî heft çete hatin kuştin. Her wiha jêderekî ji Eniya Şer da diyarkirin ku li gundê Menecîr hêzên YPJ êrîşî bargehên çeteyên DAIŞ'ê kirin û gelek ziyanên madî gihandin çeteyan. Li gundewarê Kobaniyê û di encama operasyoneke leşkerî de hêzên YPG, YPJ çar gund rizgar kirin û di encama pevçûnan de bi dehan ji çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha hêzên YPG'ê gelek çete, gelek çek bi dest ji destê DAIŞ'ê bi dest xistin. Her wiha hêzên Kurdî gundên Horik, Qazan û Til Xemir rizgar kirin û hate ragihandin ku 27 çete di vî şerî de hatine kuştin. Hêjayî bîrxistinê ye ku li derdora bajarê Sirrînê ta vê gavê şer û pevçûn berdewam in. Hevdem û li gorî jêderekî taybet ji Orient News re ku çeteyên DAIŞ'ê derbasî gundên Çortanek, Çixur û Mezxenê bûn û ji nişteciyên wan gundan xwestin ku jê derkevin û ew şandin gundekî Ereb ê bi navê Bû Îsa. Serokê Desteya Erkanan a Kantona Cezîrê Ebdilkerîm Sarûxan ragihand ku piştî komkujiya Hesekê hêzên YPG, YPJ û ên Asayîşê bi tedbîran radibin da ku aramiya Hesekê biparêzin. Hevdem Sarûxan da diyarkirin ku Rojavayî Rojavayî Kurdistanê bi tevahî bûye armanca DAIŞ'ê û ew di rewşa amadebaşiyê de ne û ji ber vê yekê Desteya Parastina Kantona Cezîrê banga hemî nişteciyan dike da ku beşdarî zagona leşkerkirina neçar bibin. Di heman mijarê de Sarûxan da diyarkirin ku ti ferq di navbera rejîm û DAIŞ'ê de nîne, her du alî dijminatiya gelê Kurd dikin. Encûmena Xwecehî ya Enekesê ji li Hesekê tawanbariya TEV-DEM'ê kir ku wê karê hevbeş derbarê merasîmên binaxkirina pakrewanên komkujiya Hesekê nepejirand. Her wiha û di daxuyaniyekê de Encûmena Xwecehiyê da diyarkirin ku piştî komkujiya Hesekê Herêma Kurdistanê derman û trimpêlên ambulansê bo alîkariya birîndaran bike şandin. Ser dergehê Sêmalka û em ji û me ji aliyê xwe ve hemî derfetên alîkariyan pêşkêş kirin û me komîteyek hevbeş bi TEV-DEM'ê re ava kir da ku em karekî hevbeş di merasîman de bikin. Li gundewarê Hesekê li gundê Dawûdiyê û piştî nelihevkirina her du aliyên Kurdî li ser çawaniya binaxkirina pekrewanên komkujiya Hesekê duh hejmarek ji pekrewanan hatin veşartin. Lê hêjayî bîrxistinê ye ku nakokiyên siyasî ne cihê dilrehetiya malbata malbatên şehîdan li goristanê bûn. Derbarê vê yekê nûçegihanê me Homan Cezîrî ev rapor ji me re amade kir em temaşe bikin. Piştî du rojan ji komkujiya Newrozê, tevgera Kurdî li Hesekê û paşê danûstandinan û sazkirina komîteyekê bo kargêriya behîdariyê, Roja 23 Avdarê rêûresmên binaxkirina pakrawanan hatin kirin û şehîdên komkujiya Hesekê li goristana şehîdan li gundê Dawdiyê bo axê hatin spartin. Em wek Tevgera Kurdî li bajarê Hisice me bangek ji do de ji miletê xwe re şandibû ku amade be di merasîmê veşartina şehîdê me de û îro jî wek dibînin cemawerek bi dehê hezara hezir bûyî di merasîmê veşartinê de jî ev jî nîşana wefadariyê şehîdê me re ge em bêjin şehîdê me namirin şehîdê me wê bibin mûm nîşan mûme li ser riya daxwaza miletê me daxwaza aştiyê daxwaza wekheviyê daxwaza demokratiyê li welatekî wekhev di Sûriya di welatekî wekhev de. Di rêwresmên binaxkirinê de malbatên şehîdan bi tevahî beşdar bûn û hestên xwe derbarê vê bobelatiyê bi vî rengî anîn ziman. Ev Newroza xemgîn sebeba wê çi bû? Tu karibî ji xwe re li helwestekê xi. Em gelekî vê bazara wan şermeze dikin. Ne tiştekî rast bû. Milet giş dilbirîn e. Milet dilbirîn e. Newroz 2000 kîlometr xwîna şehîda dirjê. Gerek Newroz nebaya. Li Tiltemir şer bû, li Xerîta şer bû, zarokên me giş şer de bûn û hevala ji wan got em vî şerî naxwazin. Em vê eyda Newrozê çîk nakin. Gerek wan jî qedrê va şehîda bigirtanaya û rûmeta wan bigirtaya û ev çîk çê nekiranaya. Hevalê me xelet bûn ev çîk çê kirin. Diyar e ku tevî vê komkujî û bobelatiya ku di derheqê Kurdên Hesekê de hat kirin, moralê malbatên şehîdan berztir bûye û her wiha doza yekîtiyê tê kirin. Em son dixwin bi xwîn ji vê goristanê ku îro me gelek zarokê xwe bi qelenê giranbiha me veşartinî ew derbas nabin û çi dibê bera bibin. YPK li cem me heye, YPJ li cem me heye, Pêşmerge li cem me hene û ala Ala Tevdemê jî û ala Kurdistanê jî wê li Rojava hêdî hêdî bên hildan. Nakokî û ezezî her demê para hêzên siyasî kurdî ye. Lê ya herî balkêş ku ne cihê rehetiyê bû li cem malbatê şehîdan ew e ku li ser goristana şehîdên Newrozê nakokiyên siyasî derketin holê. Homen Cezîrî Orient News, Hesekê. Belê temaşevanê ja derbarê vê mijarê û gengeşekirina hin mijarên din a niha bi min re ye Birêz Şemdîn Nebî serkirdeyê ENKSê ji Qamişloyê. Birêz Şemdîn êvara te bi xêr. Destpêkê pirsek girîng di kolana kurdî de tê kirin Hewlêr yek çû, Hewlêr du du çû, Dihok her wiha têk diçe. A niha jî nakokiyên aliyên siyasî li ser termên şehîdan li ser goristana şehîdan tên kirin. Helwesta we derbarê vê yekê çi ye? Belê birêz Şemdîn. Xuya ye pirsgirêkek teknîkî di telefonê de heye temaşevan hêja. Em ê bultena xwe berdewam bikin û em ê hewl bidin ku careke din vegerin birêz Şemdîn Nebî. Li Qamişloyê û ji ber hejmara birîndarên komkujiya Hesekê derdora deh kesên xwedî birînên sivik ji nexweşxaniyên Qamişloyê hatin derxistin. Her wiha li gorî nûçegihanê me li Qamişloyê ku du kesên ku birînên wan kûr in wê bo nexweşxaneyên Herêma Kurdistanê werin veguhestin. Ji aliyê xwe ve endamê Komîteya Girêdayî ENKSê Barî Cuma ragihand ku Encûmena Niştimanî ya Kurd wê 15,000 lêreyên Sûrî pêşkêşî her malbatek birîndarekî bike. Belê temaşevan hêja em ê aniha vegerin careke din Qamişloyê û ji wir bi min re ye birêz Şemdîn Nebî serkirdeyê ENKSê. Birêz Şemdîn ez bi hêvî me vê carê dengê min baş digihînê te. Belê kerem ke. Birêz Şemdîn careke din êvara te bi xêr. Pirsa ku li kolana kurdî aniha tê kirin Hewlêr yek û Hewlêr du du, her wiha Dihok hemî ev lihevkirinên kurdî têk diçin. A niha siyasetmedarên kurd û aliyên kurdî li Sûriyê li ser termên şehîdan û li goristana şehîdan li hev nakin. Hûn çi dikarin ji me re bêjin derbarê vê yekê? Di destpêkê silav bo hemû şehîdên komkujiya bajarê Hesekê ê Newrozan 2015, silav bo pakrewanên şehîdên Kurd û Kurdistanê ji Xalqînê ta Efrîn û Kobanî. Belê fermo. Dest ji xwe pirsa te herî girîng e û pirsa te ew e ya rast divê levhatin hebe ne nakokî. Wexta xwîna şehîda do em nekirine yek bahorke ku Ewropa tlatê çêbibe em nagine ti biryarê ji ber ku eqliya cim kesên qiyadat di nav hereka kurdî sûrî de ne ew eqliya hay ku karibin bidine pêşiya milet û li pêşiya milet rast bimeşin. Tev dem cîhetek wê xas heye ew di em tev de dizanin netîce eleqatê wê bi nîzamê re û mehwerê Qendîlê û mehwerê Îranê û mehwerê êdî. Em em kesên jî kê mesela ev tîcareta ku bi navê Bexdê Mezin Berzanî dikin û bi navê Berzanî va qa tecawizata dikin bira ewa her du alî jî kê em şaş diçin û em ne li du qediyê û cihê rast diçin. Cihê rast heke Qendîlê, Qendîlê 40 salî di şerî dijî Tirka kir ji bo xatirê Kurdistanê. Heke Berzaniyet be, Berzaniyet îro tengerê şer de ye dijî DAIŞ û kesên terorîst. Belê. Em divê divê em vegerin, em bi rastî li xwe vegerin ku inu tikaka Kurdî Divê xort û çalakvaniyên Qamişlo lê vegerin, lê bibine xwedî wek destpêka şoreşê wexta ku xort derketin. Divê ji destê van kesên ku xwe firotine bi mesailê madî, bi mesailê madî bêhtir difikirin ji destê wan derkeve. Yanî bi rastî divê buharek kurdî çêbibe. Hek buhara kurdî nehat deh peymanê dî çêbin, 12 peymanê dî çêbin. Wellahî ku Washington tedexul bike. Tehelê nake ji ber ku xîlafat ne xîlafatê siyasî ne, xîlafat ne ew xîlafatê hay cewherî ne, xîlafatê kursiya ne, xîlafatê meslehê ne. Em tev de dizanin Belê. tev dem Birêz Şemdîn bir bibûre ez gotina te qut dikim bibûre lê lê wek ku tê xuyanîkirin ev ne nakokiyên serekî ne lê ew nakokiyên biçûk in. Lê her wiha tu nabînî ku tevgera kurdî li hundirî Sûriyê doza kurdî ji bîr kirî û li ser ala ku tabotên şehîdan wê were pê were pêçkirin yan pêçandin yanê ev bû nakokîk. Her wiha Aldar Xelîl îro li ser alavên înternetê diragihîne ku dibêje me komîte bi ENKS'ê re çêkir da ku em karekî hevbeş bikin Lê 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 ENKS'ê rastiyê nabêje, her wiha ew Aldar Xelîl dibêje ku em bi ENKS'ê re gihîştin astekê ku em navê TEV-DEM'ê rakin û em ê bi navê Encûmena Niştimanî ya Kurd û navê Rêveberiya Xweserî lê hûn wek ENKS'ê hûn li ser navê Rêveberiya Xweserî nerazî bûn. Li ser vê yekê çi tu dikarî ji me re bêjî? Bira çima Eldar Xelîl nabêje ev alema Kurdistanê eva ku em bi termê şehîdan dakin bi hezarê şehîda di Enfala û di Kurdistanê de di bin sehawê de şehîd ketine heta îro hatiye Kurdistan hatiye hildan li ser bazirgehên Kurdistanê. Çima Eldar Xelîl napirsê inu wela Kurd hîna di bin wê alê de şer dikin û di bin wê alê de şehîda didin. Ti mane ciman kesê tune ku ala PYD jî werê hildan be. Her du al bi hev ne wer bir her du ala bi termê şehîda dekin. Xîlafat xîlafatê cewherî bûn ne ku mesela ne xîlafatê cewherî bûn. Terefek dixwaze hemû tişt di stê wê de be ew xwedî qerar be hemû tişt ew be û ev êdî dey nekin kulliyet. Ev jî kê ne rast e ev jî kê ne cihê rexnê ye û cihê nakokiye ye. Erdal Xelîl wexta ku dibêje divê her kesê ev kiryarê ême cima îdara zatiyê tune, ême hîna min îtîfaq nebûne ser îdarakê. Îdare di dimnê îtîfaqiya Dihokê de bûbûra. Ew îtîfaqiya Dihokê netîca vê îdarê û întîxabatê şanederiyê ku nehat ajlandin xirab û hate xirakirin. Ev kî ser sebeba? Belê. Belê birêz Şemdîn yanê di nirîna te de tu weke endamekî serkirdeyekî di ENKS'ê de tu çawa dibînî ku civaka kurdî piştî van nakokiyan van nakokiyên yanê ne gelekî girîng in ku li ser termê şehîdan û li ser goristana li goristana şehîdan were kirin tu çawa dibînî civaka kurdî wê careke din we çawa qebûl bike Her wiha ti plan li ba we hene ku hûn careke din yanî rûyê ENKS'ê û rûyê tevgera kurdî bi tevahî careke din li pêşiya civaka kurdî yanê bi çîşkê baştir bikin? Ême di nerîna min de wek xortek, wek çalakvanîk li bajarê Qamişlo û destpêka şoreşê heta tarîxa îro me me karîbû em jî derkevine ji derve û herine bi Ewropa û xeyrî Ewropa de neçûna me. Sumûdeke ji nîdalê ta em karibin tiştekî bikin ji qediya kurdî re. Em jî wek xeyrê xwe. Lê tişta ku tê xwestin wek muşter ku wek çalakvanîkî divê em dakevin pêşindana, divê em dakevin çalakiya dijî her du layên siyasî, dijî TEV-DEM'ê û dijî PDK-ENKS'ê. Da em karibin texyîrekê çêkin û da em karibin dexdexkê li wan bikin bibine yek û di bin ala Kurdistanê de di bin ew ala ku bi hezarê şehîda çûne. Belê. Ne ev ê daweriya te ber xweşik hebe em nakine te te bûyerên rast. Birêz Şemdîn bibûre ez pirsa xwe ya dawî ji te bikim ji ber kurdbûna demê nameya we hûn wek enekesê ji tev demê re çi ye? Hêvî dikim ji heme ji xwe hêviya me bi xwîna şehîd e. Tev de dizanin hala Kurdistanî ew e a rast û a dirust. Got tev demê hinekî ji wê ancehiya hanekê dakeve û karibe rast û ji dil vê peymana Dihokê van nakokiya çareser bikin. Bi nefsil weqit jî kê ez van enikesê dî dikim ew jî ji wa ji wa re tibê ser milê xwe peya kin hinekî. Ev jî ke cihê nakokiyê ye, ew jî peya kin. Gelekî ew jî tecawuza dikin. Mixabin partîka heft zilamê ye ne partîk siyasî ye îro di Rojavayê Kurdistanê de. Wellahî basa neqildaxilî tije nake guherê Hesekê ser cenazê şehîda bibûre. Belê zor spas birêz Şemdîn Nebî serkirdeyê ENKS'ê ku tu ji Qamişloyê li gel me bû dema te bimîne bi xêr. Piştî komkujiya Hesekê Herêma Kurdistanê gelek derfetên alîkariyan ji birîndaran re pêşkêş kir. Li bajarê Duhokê nexweşxaneya awarte hejmarek ji birîndaran pêşwazî kir. Hevdem nûçegihanê me Rodî Îbrahîm rewşa birîndaran ji me re şopand û ev rapor amade kir. Amir Ebdulgefûr Eyo û pîreka xwe du birîndar in di teqîna Hesekê de li nexweşxaneya hewarhatina Duhokê dimînin. Xema wan ne birîna wa ye, bi qasî selametiya her du keçê wan, Eysûn şeş sal temenê wê ye û Nosîn çar salî ye. Eysûn hest û destê wê şikestiye û çavekî wê çûye, her wiha rûyê wê jî şewitiye. Nosîn jî rû û destê wê şewitiye, her wiha secmeyek jî di nigê wê de ye. Bîstê Azarê bû em ji xwe re vehewya bûn me got me ji xwe re îhtîfal kin. Rabû me jî ji xwe re dûlabe vê xist me got agirê Newrozê ye. Û me vê xist hema şixulê deh deqakî û teqî. Alim hatin kuştî ê birîndar e kes nizane bê çi bû. Ev e jî lava Nadir e. Temenê wê şeş sal e. Lava qîr dikir û daxwaza ca xwe dikir. Lê wê nizanîbû ku ca wê jî şehîd ketiye di teqînê de. Birîna lava jî rû û destê wê şewitiye û secime di sîng û nigê wê de ketiye. Me zarokên xwe bi sohbetê dît. Em li malê bûn, teqînî çêbû, em reviyan em hatin. Em çûn gaziya ê cîrana vi me dît ê me di nav wan de nin. Me gokayê me min wan geriya negeriya me wan nedît me bi zor heya wan dî me anîn Qamişlo me ji Qamişlo anîn vê dikê me anî Tirkiyê. Birîndarên din jî rewşa wan ne diyar e, ku navê wan Îsmaîl Îzzedîn Îskan ku secme di dest û zikê wî de ye. Birîn Ferhan Osman ku destekî wî şikestiye Her wiha nigî wî pûç bûne û secmeyek di zikê wî de ye. Cuma Cemal ew jî secme di zikê wî de ye û destekî wî şikestiye, her wiha secmeyek di serî wî de ye. Wê dirê ji me re gotin hûn bixwazin herin Kurdistanê, em ê ji we rê vekin û rê vekirî li Kurdistanê û em hatin elhemdulillah wa îzar û texsîr nakin. Birîndar pir bûn û textor kêm in. Ji ber wilo me me anîn Kurdistanê. Birîndar pir bûn yanî belkî sed, 150 heb hebûn. Fêm kir di misteşfeyata de. Ana haliyên zikê min dêşe. Zikê min dêşe şezaya ketênî jê derxistin ewla ez li misteşfa hikmê bûm a Hesekê û ana li vê dekê hîn mualeca min dikin destê min î çepê şikestî û nigê min wek xedirî new'an ma. Xedirî nema ez nikarim bi xweşikayî û herkîn jî. Ez ser nigê xwe ditirsim bi rastî. Piştî nameya Serokatiya Herêma Kurdistanê, alîkariya birîndarên teqîna Hesekê û vekirina dergehê sînorî pêşawa were vekirin, heşt birîndar gihiştin nexweşxaneya hewarhatina Duhokê. Hejmarek ji birîndara gihiştine Herêma Kurdistanê, li nexweşxaneya hewarhatina Duhokê dimînin, lê her dilê xwe li şahiya qada Alûcî de hiştine û hêviya malbatên van birîndara selametiya zarokê wan. Ji bo Orient News. Rod Îbrahîm, Duhok. Belê temaşevan hêja aniha bi me re ye hunermend Îsmaîl Cuma li nîvanê me li stûdyoya birêz Îsmaîl êvara te bi xêr. Te bi xêr hatî bultena kurdî. Birêz Îsmaîl destpêkê ez em li ser li ser tevgera kurdî û nakokiyên di hundirî tevgera kurdî de li hundirî Sûriyê çêdibin aniha te dibînî nakokî gihane ser goristana şehîdan û lihevkirin di navbera aliyên kurdî li Sûriyê li deverên me çênabe. Yanê di nirîna te de tu wek hunermend, hunermend wê rola xwe çawa bi rola xwe çawa karibe tiştekî pêşkêşî tevgera kurdî bike, tevgera civaka kurdî bike? Spas kek Riyad. Li pêşiyê em silavê xwe dikişînin bo malbatên şehîdên serbilind, serfiraz. Bi rastî nakokî nav bera Kurda de peyda bibitin ev dê bitin têkdana rewşê, rewşa Kurdî. Em me pêwîstî wê çendê heye ku em nakokî neqeba me de nav me Kurda de çênebitin. Dijminê me yê Kurdistanê pir in, gelek in. Dewr û berê me tev dijmin in. Me pêwîstî bi wê heye em nakokiyê nav xwe de peyda nekin. Em vê nakokiyê derxînin nav xwe de. Yekbûna Kurda ev derman e ji bo wê ku rewşa ma Kurdî pêş veheretin. Yekêtî ji me re çêbitin çunku îro ke wextê yek tê şehîdkirinê Kurd e. Xwîna Kurdî yek e. Li Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava. Yek e. Xwîna Kurdî sor e, destê dijminî bê şehîdkirinê û em pişt wê şehîdbûnê jî em nakokiyê peyda bikin yan em li dîv gotina em herin pey gotina ez bêjim ev şaşiyek e yanî em pey vê em herin. Yanî divêtin tenazilat hebin ev tenazilat ne tenazilat in. Ev xizmetek e yanî mirov bêjtin kanê ev baş e ji miletê min re ez wê bikim ev nabe tenazilat. Çunku em Bersingê dijminê xwe lazim bigirin, dijminê me Kurdistan gişt kiriye armanc li her parçeke bidin, her kurdek bidin derbareyê dijminî nisbet dijminî ew armanc e. Her kurdekî bidin, şoreşger bid, zaro bid, kal bidin, pîrek bidin. Belê birêz Îsmaîl aniha tu dibêjî yanê eger aliyên kurdî ji hev re tenezulatan çê bikin yanê wek ku tu dibêjî Lê mixabin ne ENKS'ê ne Encûmena Niştimanî ya Kurd û ne aliyê din jî aliyê Rêveberiya Xweserî, aliyê TEV-DEM'ê ji hev re dadînin. Yanê li ser navê îro duh bibûre li ser ku navê Rêveberiya Xweserî were gotin an netê gotin li ser goristanê ev bû pirsgirêkek. Yanê tu wek hunermend û tê û Tê zanîn ku tim herdem huner û hunermend ji civaka kurdî nêzîktirîn ji nêzîk e ji ji aliyên siyasî bêtir. Yanê hunera kurdî çi dikare di hundirî şoreşê de û di hundirî şerê ku gelê kurd rastî wê tê pêşkêş bike û alîkar be jî. Belê. Wela ev xwe peyama me rîsala me wekû hunermend yanî daxwaziya me ew e ku em yekêtiyê ji xwe re çêbikin. Em destê xwe bikin nav destê yek de Da quweta me yanî civata me mezintir lê bitin. Wek min dîsa îşaret pê da dijminê me gelek in. Pir in. Divêtin em hosa bûsê dijminê xwe diyar bikin, xuya bikin ku em kurd yek în. Çi ferqî neqeba çi partiyekê de nîne, çi parçeka Kurdistanê de nîne. Yanî em hosa xuya bikin û her dîsan jî hewlê me me hewl daye di stranê xwe de şoreşgêrî me stran welatê xwe gotîne bê ferq û cudahî ji bo wê çendê em peyama xwe bigehînin tolazên xwe gencên xwe zaroyên xwe perwerde bikin ji bo wê çendê ku me miletekî hey me welatekî hey welatê me Kurdistan e Kurdistan pêwîstî bi me teva heye Her pêngaveke em bavêjin bi stranên xwe, bi muzîka xwe, bi helbesta xwe ji bo wê çendê ye ku em yekêtiyê ji xwe re çêbikin. Vêca daxwaziya me jî ew e bi rastî ku em ev roj ev roje jî pîroz in ku ev cejna Newrozê ser me re derbas bû, Kurdistan bû behra xwînê. Yanî lazim ev bêt pêş çavê me. Ne Mesalihê şexsiyet, kesayetî ev lazim dûrî vê çendê. Nexêr nexêr ev vê din em gelek vê dûr bîn. Yanî em Kurdistanê armanca me Kurdistan e. Divêt armanca me yanî em duristahî min stranek berî 12 13 sala serhildana Qamişlo got bû. Silavên Kela Hewlêr. Ji bo Qamişlo û Efrînê, silavên berxwedanê ji bo bajarê Kobanê. Bila dijmin bizanin Kurdistan yek parçe ye, armanca Kurdan yek e, Qamişlo Helebçe ye yan Kobanê Helebçe ye. Yanî armanca me yek e. Divêtin em dîsa yek bin. Belê. Birêz Birêz Îsmaîl yanî armanca me yek e û birîna me yek e û êşa me yek e. Derbarê vê yekê Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê gelek alîkariyên tenduristî, derman, çi trimbêlên ambulansê pêşkêşî gelê Kurd bibûre pêşkêşî birîndarên komkujiya Hesekê kirin. Yanê di nirîna te de di heman dema ku nakokî bêtir dibin di hundirî Sûriyê de, di hundirî aliyên Kurdî aliyên Kurdî li Sûriyê, Di heman dema bêtirbûna û bilindbûna asta nakokiyan, Herêma Kurdistanê, Serokatiya Herêma Kurdistanê wê heta kîjan astê alîkariyan pêşkêş ke? Yanê herdem tim aliyek li ser aliyekî tê hesabkirin. Herêma Kurdistanê helwesta wê wê çawa be? Ez pirs dikim ji ber ku tu jî li wir dijî û tu zanî belkî ji me bêtir tu zanibî çi li wir çê. Spas bo Serokatiya Herêma Kurdistanê ji bo alîkariyê wan kirî pêşkêşkî miletê xwe kirîn. Ev wacibek neteweyî ye. Ez xwe dibêjim bes ez destxweşiyê jî lê dikem. Ekîd jî ez xwe dibêjim ku ev alîkariyê wan rê kirîn ji bo miletê xwe rê kirîne. Yanî ew nabêjin ev partiye yan ev partiye. Ewan rê kirîne ji bo wê çendê alîkariya miletê xwe bikin bê ferq û cidahî û ev jî dirbeke em navçavê dijminî didin ku em hewara hevdu biçin. Her bajarekê li Kurdistanê xwîn bêt rêtinê, cephek têt bêde vekirinê, dibêtin em bê ferq û cidahî, em bera xwe bidinê û em bersingê neyarê xwe bigirin, em pişta hevdo bigirin. Ev jî bi rastî ez dibînim ev jî ya pêşkê ew ew harîkariyê hatîne bo birîndarên Kobayê. Hesekê, Ekîc bo wê çendê ye ku em Kurd yek în. Birîna me yek e, armanca me yek e. Belê, birêz birêz Îsmaîl yanî heta kijan radeyê hunera Kurdî wê dikanibe di vê astê de di bin xizmeta gelê Kurd keve li Sûriyê. Her wiha em dizanin ku yanî dengê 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 civakê ew dengê huner hunermenda ye. Yanê hûn wek hunermend we tişt amade kirî ji bo vê yekê ti ti plan li ba we hene derbarê ku tiştî pêşkêşî we bikin û hûn ê çi bikaribin yanî histran tenê stran tenê û helbest tenê wê çi dikaribe pêşkêş bike? Rastî mirov. Û bi taybet bi taybet bibûre yanê li hemberî raya giştî. Raya giştî jî dibêjin ku Heger tu dixwazî bî tu dixwazî çanda huner bibûre civakekê nas bikî çanda wê û hunera wê nas bike. Bi rastî miletê me pêwîstî bi vê heye. Yanî ku hunermend rolê xwe bibînetin û her çende jî hunermendî her kevin de rolê xwe dîtiye di nav şoreşê de di nav miletî de yekêtiya me yê miletê Kurd de. Em dikarin yanî bi rêya stran gotinê ku helbest bên çêkirinê ku yekîtî ji me re lazim e. Em xortên xwe, tolazên xwe em hosa tê bigehînîn ku em lazim yek bîn, yek helwêst bîn, yek cephe, yek senger bîn. Ji bo wê di stran gotinê de ev rîsale peyama min û her hunermendekî jî ekîd her dê ev bitin ku em xizmeta gel û welatê xwe bikin bi rêya stran gotinê. Em Min dixwest ez li ser vê ji te bipirsim, bibûre. Yanê tu wek hunermendekî serbixwe ji bilî hunermendên din. Ji ber ku em dizanin her hunermendek ne hemî hunermendên Kurd lê hin gelek hunermend hene bi aliyên siyasî ve hatine girêdan, bi partiyan ve hatine girêdan. Yanê tu wek hunermendekî serbixwe çi nameyê tu ji a niha ji tevgera Kurdî li hundirî Sûriyê û çi li Kurdistana Iraqê çi li her parçeyên Kurdistanê tu dikarî bişînî da ku yanê ev nakokî û ev nelihevkirin çareser bibe. Belê. Daxwaziya min jî wekû hunermendek ji her aliyekî ew e ku em destê xwe bikene destê yek de ji bo nakokî nemînin, helwîstê me yek bitin. Madem em tev de em kar dikin ji bo armancekê, ji doza me yek e ku Kurdistan, baweriya min bi wê têtin ku em yekêtiya xwe çêbikin. Em bo çi aliya jî kar nekin. Ku ew alî nakokî tê de peyda bitin navbeyna partiyên Kurdistanê de. Ez hîvî jî dikem dîsa ku ev şehîd xwîna şehîdê me înşallah tola wan dê te vekirin û ew şehîd in û em bi wan jî serferazîn û ser xatira wan şehîda, malbatên şehîdê gişt Kurdistanê ji her çar parçên Kurdistanê ku ev rûke belkî Her çend maleka şehîdek heye. Ew şehîd yê mala min e, yê her malekê ye. Ey bila ji bo xatira wan şehîda jî bitin nakokî nav me de nemînin. Ji bo wê çendê ku em dê hêz derkevîn. Em ê quwetek dî çêkeyîn. Wextê em hêz dikevîn nakokî nemînitin cephê me dê gelek mezin bitin. Cephê me quweta wê, sengê wê dê hebitin. Çi neyar û dijmin ez wî demî bawer nekem bikarin xerabiyekê yan ber singiya me bigirin. Belê zor spas hunermend Ismaîl Cuma zor spas ku tu nîvanê me bû di bultena kurdî di Orient de ez te gelekî spas dikim bimîne di xêr û xweşiyê de. Gelek sal bin serkeftin. Tema şeva nêja bultena me berdewam e lê piştî navberekê. 13 sal li ser koça Seydayê Tîrêj a dawiyê derbas dibin. وأنت تعد فطورك فكر بغيرك. وأنت تخوض حروبك فكر بغيرك. وأنت تعود إلى البيت بيتك فكر بغيرك. لا تنسى من يطلبون السلام من لم يجد حيزا للمنام من فقدوا حقهم في الكلام قل ليتني شمعة في الظلام. هنا سوريا. Li Serêkaniyê li Tel Xenzîr pevçûn û rizgarkirina çar gundên nû li Kobaniyê. Enekesê tawana tevdemê dike ku ji karê hevbeş direve û Aldar Xelîl dibêje Enekesê rastiyê nabêje. Birîndarên teqîna Hesekê li deverên Kurdî tên dermankirin û yên birîngiran derbasî Herêma Kurdistanê dibin. 13 sal li ser koça Seydayê Tîrêj re derbas bûn û bi vê boneyê me ev rapor ji we re li ser jiyangerê wî amade kiriye em temaşe bikin. Helbestvanê Kurd Mele Nayîfê Heso ku bi nasnavê Seydayê Tîrêj navdar bû, sala 1923 li gundê Necme ê bi ser parêzgeha Hesekê ve hate dinyayê. Di şeş saliya xwe de li gel malbata xwe li gundê Sêmitik bi cih dibe. Li gundê Sêmitik Tîrêj li ser destê Mele Brahîm Golî Quran û çend pirtûkên olî xwendiye. Di sala 1937 de hate bajarê Amûdê û li wê derê pênc sal li dibistanan xwend. Lê bi sedema hejariyê xwendina xwe berdewam nekir. Her li bajarê Amûdê peywendiyên wî li gel helbestvanê Kurd Cegerxwîn pêk hatin. Êdî bandora Seydayê Cegerxwîn li ser wî hebû. Ku guhdan bi ristina helbestan kir. Her wiha kurdperwerî jî ji wî re kir rêbaz. Lewma ew jî tevlî komeleya Xuyebûn bû. Di sala 1952 diyan de li ser destê asayîşên Sûriyê ve hate girtin ku di wê bûyerê de dîwanek ji helbestên wî yên ne belavbûyî jî jê hatin standin. Di sala 1973 li bajarê Hesekê bi cîh dibe. Seydayê Tîrêj sê caran hate xelatkirin. Xelata Roja Helbesta Kurdî li Sûriyê di sala 1995 an, xelata Sedsaliya Rojnamevaniya Kurdî di sala 1998 an li Hewlêrê û xelata Koma Helebça ya Folklora Kurdî li Rojavayê Kurdistanê di sala 2001 an. Roja Şemiyê di 23 Adara 2002 li bajarê Hesekê ket xwarê û xwe ya dawî û hejmarek ji berhemên li pey xwe hîşt ku ji wan ev in, Dîwana Xelat, Dîwana Zozan, Dîwana Cûdî, Serpêhatiyên Kurdî û Milûda Kurmancî. Li bajarê Dêrikê endamên Koma Berxwedan seredana Kampa Newroz kirin û li gel penaberan civiyan. Her wiha û li gorî agahiyan ku Koma Berxwedan amadekariya vejandina Newrozê dikirin lê piştî komkujiya Hesekê wê hemî çalakiyên xwe rawestandin. Hêjayê bîrxistinê ye ku şandeya Koma Berxwedanê ji hunermend Xelîl Xemgîn, Seyid Xan, Şemdîn û her wiha hinin din ji hunermendan pêk dihat. Li Swîsrayê revenda Kurdî ya bajarê Zûêrixê û bi boneya cejna Newrozê ahengek li dar ket. Nûçegihanê me Sîpan Dêrikî li wir hazir bû û ev rapor ji me re amade kir. Dijmin yek a, millet yek a, welat yek a. Newroz, cejna gelê Kurd e. Di 21ê Avdarê de hil dike. Roja nû, roja azadiyê, roja miştî Kurd e. Rêvenda Kurd li Swêsrayê bi hêstên tiklîhev, keyf û xemgîn pêşwaziya sersala xwe ya nû kirin û di zalê de kom bûn. Newroza 2015 a miletê Kurd seranserî Kurdistanê pîroz bê. Bi rastî Newroza 2015 taybetmendiyeke wê heye ji ber ku îro em di şerê azadiyê de ne. Îro em di şerê hebûn û nebûnê de ne û nexasim piştî rizgarkirina Kobanê lê mixabin bîstê Avdarê gelek şehîdên me li bajarê Hisiça ketin. Em singa xwe ji wan re ditewînin û silav Ji dayikê şehîda re û ji her şervanê Kurd re ku îro şerê azadiyê dikin ji bo azadî û serxwebûna Kurdistanê. Newroz cejna Kurda ye. Kawa ev cejna ji me re pêk aniye, nîşana serketinê ye, nîşana azadiyê ye. Em wekû Kurd li vî welatê xerîbiyê em di vê rojê de li hev civiyane ji bo em em jî keyfekê û xweşîkê, şahîkê bixine dilê xwe de û dilê va zaroka û kesê li vê dê hezir de û em bi hêvî ne ku Newrozê werin. Bê kuştin li welêt derbas bibin. Newroza xwe bi kîlekekê bêdeng ser giyanên şehîda dest pê kirin û sirûda Ey Reqîb. Piştî xwendina gotina Newrozê hunermend Can Hebeş gurzek stranan pêşkêş kirin û koma Hîvî çend dîlanên kurdî filklorî ser dikê kirin û li paş wan hunermendê kurd Bengîn bi stranên xwe ên şoreşgerî û netewî şeva Newrozê bi dawî anî. Bi rastî yanê her sal sedemin çêdibin di roja Newrozê de yê ku dihêlin em xemgînî bibin. Lê ema tu car weke ev sal yanê ew sedema xemgîniya me ez bawerim her kes dizanê û ez ê carek din bînim ser ziman ew komkujiyê ku li bajarê Hesekê bi miletê Kurd Bi miletê me Kurd çêbûye. Ez tabî weke hunermendekî gelekî şermezar dikim. Ev cejna Newrozê li bajarê Basel, rêvenda Kurdî li Swêsrayê bi vî awayî şehristanî Newroza xwe li cîhanê pîroz kir û hêviya wa ew e ku rejîma Esed birewxê de ku Newroza xwe bi azadî li Sûriyê bikin. Sîpan Dêrkî ji Boriyet News, Swêsra. Di roja nozdê Avdarê de Revenda Kurdiyê li welatê Mîrgehên Erebiyê Newroza 2015 vejand. Lê wek hemiye deverên Kurdî li Sûriyê Revenda Kurdî jî perçekirî ye û li sê deverên cuda ahengên Newrozê li dar ketin. Di rapora Ciwan Osman de agahiyên bêtir em temaşe bikin. Kurdê Mêrgeha Erebî jî bi helkefta şahiya cejna Newrozê şa bûn, lê di bin siya nakokiyên partê dî çênebûn ku cejna Newrozê Kurdistanî be. Li vê barê rêxistina TEV-DEM'ê xwest şahiya xwe li Mêrgeha Eciman çêbike û revenda Kurdî û partiyên ENKS'ê li Mêrgeha Dubey çêkir. Mixabin ji ber nerînên cuda şahiya Newrozê parçe bû. Şahiya Dubey bi dengê hunermend Biha Şêx û Smaîl Cim'a geş bû û dîlan û stranên Kurdî hatin pêşkêşkirin. Li şahiya Newrozê li Ecman bi dengê bilbilê Şoreşa Rojava Bengîn Efrînî li dar ket û tê de sirûdên netewî û stranên Newrozê hatin kirin. Lê beşdarên her du aliyan bi hêvî bûn ku Newroza gelê Kurd û partiyên Kurdî bibin yek. Em îro li Dubey kom bûne bi caliya Kurdî li Îmarat. Em îhtîfalatê xwe bi cejna Newrozê dikin sala 2627. Em wek dibêjim gelek kêfxweş im bi vê roja anê, roja azadiyê, roja serkeftina miletê Kurd û miletê alemê tevdî ye. Ev roja hanê wek dibêje dîroka wê dûdirêj e, dîrokek xelasî ji bin zilmekê ye. Em Kurd ew roja Newrozê em giş li hev kom dibin, bi rengekî kêfxweşî em derbas dikin. Her sal her sal Newroz li vê dê li Dubey çêdibe rastî revenda Kurdî pê tirabe, caliya Kurdî pê tirabe. Lê îsal piştî rêxistina tevdem li vê dê çêbî wan jî xwestin û bin şirîk bi rêvenda Kurdî re û çêkin çêkin Newrozê. Tebî yanî rêvenda Kurdî seqafî ye, xedemî ye. Yanî ne ne ewik siyasî ye. Me nexwest ev tişta henê çêbê rastî me got wa û em gihan hev û lijne jî çêbîn. Heta ev lijna henê gote me, got hekî hûn dixwazin em ê em ê biryarê bidin. Hûn biryara xwe bikin destê me de em ê biryarê bidin em dixwazin Newroz bê yek. Wek Ravenda Kurdî me got ser sera û ser çava lê lê mixabin Yê tevdem yê tevdem qebûl nekirin got em biryara xwe ya rêxistinê nikarin bikin di sê lijnê de. Li şahiya Dubey Konsuldarê Iraqî Îsmet Egîd beşdar bû û tê de Egîd banga yekrêziya gelê Kurd li dijî êrîşên DAIŞ'ê kir. Taban em navê caliya Kurdî li Dewleta Îmarat Erebî Mutehîde em pîrozbahiya hemî Kurda dikeyn. Hemî parçeyên Kurdistanê ya da Newroza ev sala ya 2015. Ya da Newroza ev sala 2015 ştî çi Newrozê sala nîne. Ev sala 2015 miletê Kurd hemî mileteke yek e, parçek e, pêk vene, dil gel dilî, mil gel milî, zidê miletekî, milet zidê qewmekî, ew qewmê fahiş bêne DAIŞ. Ji hêla xwe ve rêxistina TEV-DEM'ê hunermend Bengîn Efrînî xelata Bilbilê Şoreşa Rojava diyarî wî kir. Ez cejna Newrozê li her çar perçeyê Kurdistanê dikim û ez bi hêvî me sala bibire em li welatê xwe bin, em nav miletê xwe bin û salek azadî be înşallah û cejna we hemûya pîroz be. Li vê derê xuyayê ku hemû hêz û gelê Kurd tevî nerînên xwe yê cuda Xwestin ku Newroza îsal piştî şerê DAIŞ'ê li Kobanê û herêmên Cezîrê ku Kurd bibin yek û li dorî ramanên partîtî yên tink lê ev yek bi cih nebû. Piştî ku cejna Newrozê bi qonaxa xwe ya netewî û niştîmanî dakete qonaxeke partîtî û nemabû cihê yekbûna Kurdan, li vir jî li margeha erebî aliyên siyasî nikarîbûn cejna Newrozê li yek cihî û li yek warekî li dar bixin. Ciwan Osman, Orient News, Dubey. Li dawiyê em herin ser nûçe. Li Serêkaniyê li Til Xenzîr pevçûn û rizgarkirina çand çar gundên nû li Kobaniyê. Enekesê tawana tev demê dike ku ji karê hevbeş direve û Aldar Xelîl dibêje enekesê rastiyê nabêje. Birîndarên teqîna Hesekê li deverên Kurdî tên dermankirin û yên birîn giran derbasî Herêma Kurdistanê dibin. Bultena me li vir bi dawî hat, dem baş.